Rast e, Çîn ji bilî ku meseleyeke tenduristî ye lê ji aliyê bazirganî û aborî ve jî ev ji bo wê karesateka mezin e. Ev vîruse gelek bandor li ser kargeh û kompanyayên wê bûye. Ji aliyê bazirganî ve bandoreke xirab li Çînê dibe. Li hin alî hene ku gelek qazancê ji evî vîrusî dikin. Ji bilî meseleya Amerîka ku her li gor Wezîrê Bazirganî Amerîka bi xwe gotiye, gotiye ku Dibe ku Amerîka ji evê vîrusê korona gelek sûdê werbigire, abûra xwe pê baş bike. Lê hin kes û alî hene ku zêdetir sûdmend in ji evê vîrusê bi awayekî rasterasttir yanî zêdetir rastewxwe dikarin sûdê bibînin ji belavbûna evî vîrusî. Dibêjin ku karesatên hinek welatan ji bo hinekên din dibin başî û di xizmeta wan de dikin. Em dê behsa wan aliyan bikin yên ku sûd ji evî vîrusî dîtine. Bo nimûne, kompanyayên çêkirina maskan, we dît ku di rojên berê de hinek mask heta ku 60 dolaran jî dihatin firotin. Yek ji wan kompanyayên ku sûd wergirtiye, Alpha Pro Tech a Kenedî ye, kompanyayeke çêkirina kelûpelên tenduristiyê. Dibêjin armanca me parastina xelkê ye. 70% ya qazancên wê zêde bûye heta ku 1.4 milyon dolaran anku milyarek û 400 hezar dolaran bi tenê di evî demî de dema mehekê de ya derketina vîrusa koronayê sûd dîtiye. Ev bo nimûne kompanyayeke ya dirûstkirina kelûpelên tenduristî. Dîsan kompanyayên dirûstkirina dermanan jî sûd dîtine. Xelk ji ber ku bi awayekî berfireh dermanan dikirin da ku xwe jê biparêzin li seranser cîhanê jî ne bi tenê li Çînê. Kompanya Novavax 72% ya qazancan di dema mehekê de kiriye, Inovio 25% û kompanya Moderna 5% ya qazancên dermana kirine di dema derketina vîrusa koronayê de. Kerta geştyariyê jî bo nimûne welatên Ewropayê gelek qazanc kiriye ji ber ku ev kesên ku seyran û geşt ji bo Çînê rêk xistin, plan kirin, hemû têk dan. Êdî neçar dimînin bikin geştên navxweyî ji bo welatên Ewropayê. Ev yek ji qazancan e bo kompanyayên geştyarî ji bo welatan bi xwe jî. Dîsan geştên li derveyê Çînê jî ev kesên ku beriya niha dixwastin biçin Çînê îtir neçar dimînin biçin welatekê din. Li ser asta dewletan jî sûd ji evî vîrusê ji aliyê geştyarî ve bê wergirtin. Lê bêguman Çîn bûye welatek piraniya bajarên wê bêdeng in, vala ne, hatinoçûn nîne. Êdî hatinoçûna veguhastina giştî jî êdî hatine rawestandin. Kompanyayên peywendiyan jî bêguman ji ber zêdebûna telefonan, dîsan bazirganiya online jî ji ber ku xelk newêre biçe bazaran û biçe shoppingê bike ji ber wê yekê jî neçar dimînin rêya online dûr ji xelkê shoppinga xwe bikin yan jî bazarê xwe bikin. Kompanyayên gihandinê jî bêguman ev jî yek ji wan aliyan e ku dikarin sûdê werbigirin ji vîrusa korona. Vîruseke xirab e lê bi bêguman ji bo gelek kesan qazanc e. Ev jî amara herî dawî, data herî dawî ye ya tûşbûyên vîrusa korona. 14,607 kes heta evê deqîqeyê tûşî evî vîrusî bûyne nexweş in li seranser cîhanê her ji China ve dest pê dike heta Japonê û Tayland û Singapûre û dihête xwarê heta ku li Spanya û Finlanda û Swîdê û Nîpalê û Kembodya jî her welatek ji wana yek halet tomar kiriye. Hejmareke zêde ya welatan case tomar kirine. Kesên ku ji ber evî vîrusî canê xwe ji dest dayne beriya nîv saetekê 304 kes bûn lê di nava vê nîv saetê de bûne 305 kes. Haletek zêde bû. Dîsan kesên ku hatine çareserkirin, çareserî wergirtiye, ji evî vîrusê xelas bûyne 443 kes in, bi taybetî li Çînê ne. Lê hejmareke din li welatên din jî heye ku çareseriya xwe wergirtiye. Ev dawî data û amar in yên vîrusa koronayê.